Xerabûna rêyên herêma Alyan û Girkê Legê dibe sedema aciziyên welatiyan. Welatiyan diyar kirin ku xerabûna rê dihêle metirsiyên bûyerên trafîkê li herêmê zêde bibin û erebeyên wan jî êdî xerab bibin û bi kêr neyên. Her wiha dan zanîn ku ji ber ev rêya sereke ya di navbera gund û bajar de ye, divê daxwazên wan a sererastkirinê bên bicihanîn. Dayê rê gelekî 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 zehmet e. Ji korta, ji konçala yanî çi bêjime te wed'ê wê ne gelkî xirab e. Û gelek metave tê de hene û hêvî ku ricake me heye cîhatê mesûl yê ser varê û bara mesûlê varê û bare. Em deh 15 20 gund em ser vê rê ne. Em her ro dozanê me sînae ne. Dozanê ve tiremîlê me sînae ne. Û em kûr nakin, em hîvî dikin ji cihê hîvî ji we dikin û tev de alîkar bin me re birin vê xetê ji me re vê rê bizabtên. Ev hemû qilabê şirketa rot kira kir qilabê ziftê ne û xira kir bila ji me re biselihînin jî. Ev mentiqa ser xwedê sibî bibe distan her ro hadsekê çêbê. Yomê hadsekê çêbê ser vê rê.